ji bo cara yekem li ser asa Rojavayê Kurdistanê Rojhilat û Bakurê Sûriyê fermandariya giştiya hêzên xweparastinê Akademiya Leşkerî taybet bi jenê vekir. Di merasîmên vekirina akademiyê de fermandarên serbazî yên Hesedê berpirs û rayedarên siyasî bejdar bibûn. Endama desteya rêveber a Rojhilat û Bakurê Sûriyê Emîna Osê vekirina Akademiya Leşkeriya Xweparastinê taybet bi jinê bi gaveka giring wesif kir û da zanîn ku dê di pêşerojê de xwedan roleka giring be ji bo parastinê. بێگومان vekirina akademîkî wisa armancê wê yan vekirina wê xwedî wezîfekî dîrokî ye. Ji ber ku pêvajiya şoreşê de heta aniha di hemû beşî jiyanê de beşdarbûnekî jin pir xurt hebû. û eger nav û dengê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ew qasekî li cîhanê deng da ev jî encamê beşdarbûna jin li hemû beşê civakê û taybet beşê leşkerî bû. Ji bo yekê wext niha hatiye hejin di hemû beşê leşkerî jî gorî ixtisas bêne perwerdekirin. Fe ev akademî bêguman akademiya yekê ye û dewra yekê ye wê mînak bê ji bo tevayî jina û ji bo tevayî jinên ciwan ê ku bi rastî bi hestiyarî li nêzîkî erkê dîrokî ê ku dikevin ser milê wan va pêvajiyê ku hîna hemû herêmê me Bakur û Rojhilatê Sûrî li qayî tehdîda û xeteriyatê û erkekî wisa danîna ser milê xwe wek jinê ciwan bêguman erkekî pir tarîxî û pîroz e û ser vî esasî ez serkeftinê ji war dixwazim. Nêzî 200 şervanên jin tevlî Akademiya Leşkerî bûne. Akademiya Leşkeriya jinê hejmarek ji karên cuda li xwe digire. Şervaneke beşdar dibêje ew tevlî akademiyê bû hem ji bo parastina xaka welatê xwe û hem jî takokarê xwe wekî rojnamevan di nava akademiyê de birêve bibe. Ez hatim vê perwerdê akademiyê perwerde bim, ez fêrî tişta bim û ixtisasım sihafê bixwînim û ji bo parastina axa xwe, parastina miletê xwe. Yekemîn Akademiya Leşkeriya Hêzên Xweparastina jinê bi fermî li Rojavayê Kurdistanê hate ragihandin û li gorî fermandarên akademiyê dê şervanên jin ên ku beşdarî yekemîn xola akademiyê bûne bibin komîtan û fermandar ji bo xulên dahatî ta ku ew kar û barê akademiyê di hemî waran de xwe bi xwe birêve bibin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Amûdê.